Bo hidayet dane Kur'ana Kerîm rehberî çûna sıratel müstakîm. Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan tu me bê îman nehêlî tu zeman. Dûrekî me ta hebin ku em bijin yek demê yarim ji dînê xwe mubîn. Ji lew nebî bes selamê Rabbi alem sertemî em ji îşqa can û dilma xweş kelam ser Muhammed selatu vesselam. Sed pîrozat baxçîvanê baxê dîne. الصلاة عليك والسلام عليك. Lale û Nisrîn û Nergîs bûne şîne. الصلاة عليك والسلام عليك. Yükseldi İslami ses, ümmete verdi nefes, muhteşem davetine şaşırdı kaldı herkes. Hezkirinekî weka hezkirina sehabiya, hezkirinekî bihar û dînîtî, hezkirinekî bi îxlas û bi samîmiyet. Çawa pêşîvanê me, çawa rehberê me na, çawa sehabiya jê hez kirinin, hezkirinekî bi vî hawayî Xwedayê Teala Ezze we Celle ji me dixwaze. Eger ku em bixwazin çawa em ji Pêxember aleyhissalatu vesselam hez bikin, di riya wî de bimeşin, lazim e em li hezkirina sehabiya, li fedekariya sehabiya binêrin û hezkirinekî bi vê hezkirinê ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re bidin nîşandayînê. Muhammed aleyhissalatu vesselam olmuştur. Ondan dolayı bizler Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam'a çok minnettarız. Çok minnettarız. Ne kadar onu seversek, ne kadar översek ve ne kadar yolunu takip edersek dahi vefa borcumuzu ödeyemeyiz. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, onu anlayabilmek için birazcık manen ve fikren ruhi bir yolculuk yaparak onun yaşadığı döneme birazcık gidelim. Yeryüzü karanlıklar içerisindeydi. Yeryüzü vahşet, cahiliye ve cehalet içerisindeydi. İnsanlar Rablerini unutmuş, hak olan tevhid anlayışından uzaklaşmışlardı.